Agirên xwezayiyên Tirkiye ku di 28 meha Temmûzê de dest pê kirin li çend deweran berdewam dikin. Hêjayî gotinê ku di derketina agirên xwezayî de germbûn û zihabûna hewayê bûne sedem û her wiha bayên xurt jî di belavbûna agiran de bi bandor bûye. Heta roja yekşemê jî ev agirên xwezayî hin deverên bajarên Muğla, Aydın û Spar de berdewam kirin. Karbidestên Tirk ragihînin ku di van agiran de 8 kes jiyana xwe winda kirin û bi hejmarekî mezin ajal jî mirin. Agir bi piranî li deverên geştyarî ya başûrê Tirkiye dest pê kirin, gund û hotelan li wan deweran hatin wala kirin ku hinek mirov ji ber rêya behrî hatin rizgar kirin. Roja pênçemê metirsiya derketina agirê li derêdorê termîk santrala Kemerköy çêbû lê karbidestên Tirk ragihandin ku karmendên santralê bergiriyên li dijî agirê stendin ku ziyanekî mezin dernekeve holê. Hêjayî gotinê ku navenda santralên ziyanekî mezin nedîtiye û metirsiya agirê li vê deverê nemaye.